Elmas Rûmî Hevserokê Desteya Ekolojiyê ya Kantona Feratê. Ji xwe wekî ku tê zanîn ji xebatê Desteya Ekolojiyê yek ya herî esasî yek jî em bêjin çandinê daran e. Ew ya jî beşekî ji ekolojî ye. Ji xwe ji bona vê wek deste em her sal dest bi hemlê dar hemlê çandinê daran dikin. Ji xwe berî wê jî em bêjin mehê nehan de hetanî mehê yanzan danzan em dest bi komkirinê tov dikin, komkirinê bizir dikin. Di wê demê de tê çandin, ji xwe tov tê çandin. Ji xwe piştî ku em derbasî mehê yekê û dudiyan û sisiyan jî dibin, dest êdîna bi çandinê daran dibe. Ji xwe her sal me dest bi hemlan dikir, hemlê ku em çiqasa dar li tevahî bajêr diçînin, em bêjin li daristana diçînin, li cihên hana vala diçînin. Lê hîsal jî careke dinê me dest bi hemlê çandinê daran kiribû, me em bêjin miştenûr dabû pêş xwe ku em miştenûr 10,000 dar biçînin. Lê li wê derkê me nêzî 3600 dar li wê derkê hate çandin, darê hîracê yê ku hane bê av em bêjin tê kes dibin dibin. Li wê derkê me 3600 dar hate çandin, lê rastî jî ev rewşî hane ku em tê re derbas bin, êrîşên hane dewleta Tirkiyeyê ku bi ser herêmê de tên, hîç ku ev hemle hinekî lewaz bibe, hinekî hemle paşta bikeve, ji bona wê jî yanî ew hemle nehate temamkirin. Lê em em e careke dînê hemle temam bikine ji bo ku em kanim li wê derkê darê hane hejmarê ku me gotî em li wê derkê temam bikin. Ji xwe cudayî wê derkê jî yanî di hemlê hane ku em bêjin tê de ku dê dar bîtir em ehemiyê didine daran dar têne çandin. Ji xwe belkî berî çend rojan heştê azarê bû di munasebeta heştê azarê careke dînê me 100 dar li gundî Minazê çand. Li wê derkê jî bi tevlîbûna tevahî jinan ji xwe wateyê darê li wê derkê gelekî girîng e. Wateyê darê ber û ji ber ku rastî jî Rêber Apo jî çawa girîngiyê dide darê ber û darê ê çinar e ê fistiq e. Ji xwe me jî em dixwazin va darana hejmarê va darana bîtir li vê herêmê zêde bikin. Ji bona wê me xwest ku em 100 darî biçînin re 100 dar li wê derkê hate çandin. Lê ev hemle berdewam e lê hinekî me got lewaztî de hê ruxmî werga jî hemle careke dînê berdewam e. Niha daristanên me hane ku berê çandî cî ne hene tê de eşk bûne cî ne hene tê de valatî hene li we derine em dadigirin diçînin û ji xwe hemla hane herî mezin jî ya rojbûna Rêber Apo çarê Nîsanê ew hemla jî li pêş me ye. Ji xwe demê çarê Nîsanê li we wê demê jî him dar bide em bêjin sala çûnî 6 heta 7000 dar me bela kir. Hîsal jî dîsa hezretê me heye, hezretê ku em kanibin malbatan bela kin, li saziyan bela kin, li gelê xwe bela kin. Ji bo ku em kanibin hejmarê daran hîn zêdetir bikin, daristanê xwe hîn zêdetir bikin, me hemle dayî pêş xwe û ev proje li pêş me ku em çarê Nîsanê de careke dînê hejmarê daran zêdetir bikin. Ji xwe çima em her sal de em bêjin di çarê Nîsanê de diçînin wate çarê Nîsanê ji bo Rêber Apo, rojbûna Rêber Apo, ji xwe Rêber Apo jî di Heta di Rêber Apo di paradîgmeyê xwe de ser her sê nigên esasî yek jî ekolojî ye, ji azadiya ji azadiya jinê û ji demokratî yek jî jî ekolojî esas digire. Ji bona ku em jî xwedî lê derkevin, ji bona ku em jî rastî jî li ser vî nigî bîtir kar bikin, ekolojî pêş bixînin, bîtir xweşikbûna bajarê xwe di xwezayê de hîn bîtir berferehtir bikin. Ji xwe li vê derê li pêş me yanî em e kanibine di wê hemlê çarê Nîsanê de careke dînê çandina daran hîn zêdetir bikine û li malbatan û li tevahî saziyan û li komînan em bêjin, li gelê me em bêjin nahiyan tevahî ku di vê hemleyê de kanibin beşdar bibin ji bo ku belakirinê daran li Gîderê were belavkirin û ji bo ku çandinê daran hîn bîtir zêdetir bibe. Ji xwe armanca me wek desteya ekolojî ew e yanî ku berê em bêjin berê Dema rejîma behs li vê derkê bû, belkî berê ew girîngiya nedabû, tenê çend nû daran e tenê li vê derkê çandibûn. Lê niha wek desteya ekolojî ye me gelek tecrîbe girtiye, gelek cureyên daran li vê derkê hatine çandine, gelek bizir me ji derve anî hatiye. Darê fawakê, darên hîracî, darên hane ku li vê derkê dibin wek tecrîbe me kir, gelek darên hane ku berê li vê derkê tune bû niha li vê derkê hatine çêkirine. Ji xwe di her meştelê hane girêdayî desteya ekolojî li vê derkê Her meştel rojane em bêjin kar xebat tê de dibe û rojane zêdebûnê darên fewakê û darên hîracî hîn bîtir zêdetir dibe û em jî ji bona ku rastî jî hîn vî bajarî keska wê bîtir berferehtir bikin, bîtir xweşikbûna bajarê xwe hîn xweştir bikin. Ji xwe armanca me ew e. Lê bi rastî jî ev êrîşê hane ku bi ser me de tên, êrîşê hane rojane ku gundewarên Kobanê ku cihên me ew Cihên me yên daristan ku tê de hene, cihên me ku rastî jî em dixwazin kar xebatê lê bikin, daristan daran lê biçînin, têne hedefgirtin. Ji bona wê jî hinekî lewaztî çêbê. Lê dîsa jî em ruxmî wê jî dîsa jî hemla me berdewam e, dîsa jî çandinê daran. belavkirinê daran hetanî çarê Nîsanê hetanî demê ku çandinê daran tî de dibe wê berdewam be. Ji xwe yanî ku piştî çarê Nîsanê em bêjin êdîna dikeve germiyan wê derkê de çandinê daran tê sekinandin. Ji xwe niha jî yanî hemlê me komîteyê me perwerdeyê yê ku ji bona ku girîngiya daran zarokan bide naskirin çawa zarok xwedî li daran derkevin çawa tade lê nekin çawa rastî jî parastinê wê bikin. Komîte rojane derbasî dibistanan dibe û dersan dide zarokan. Rastî jî ev yê jî beşekî herî girîng e ji bo ku em kanibin çawa zarokan bidin naskirin, çawa mîjî wan de biçînin ku çawa ev faydeyê va darana çi ye, çima çima em viqasa dar diçînin, çawa ku xwedî lê derkevin. Ji bona we jî hemle bi him di milî perwerdeyê de berdewam e, him jî di milî çandinê daran de wê berdewam be.